Kadın Hanım. Anî cîna Abdê, cîna Seher. Mamoste ez dînim çend muqeddeme. Em wek Rabita Efrîn Civakî li Qamişlo me doh hemlek dest pê kirî, hemlê teberra ji bo miletê me yê Efrînê yê li Şehba rûniştî bûn, derbasî Şerqê Furatê bûne. Ev hemle hemlek madî ye û malî ye. Yanî em hemû tiştî qebûl dikin ji ji bo em alîkariyê miletê xwe yê Efrînê bikin û doh de me dest pê kirî û yanî milet ji me re milet jî bi me re alîkar e û em bi hêvî ne yanî hîn milet bi me re alîkar be Ji bo em xwedî ji li miletê xwe yê Efrînê derkevin. Û ev rewşek zehmet e, ehlê me Efrînê bi têr derbas dibin û em bi hêvî ne hemû milet bibin yek û xwedî li ehlê Efrînê derkevin. Yanî di vê sermayê de jin hene, zarok hene, kal hene, pîr hene. Yanî em bi hêvî ne hûn xwedî li wan derkevin.